Tifaka Partî û Rêxistinên Rojavayê Kurdistanê ji aliyê raya giştî ya Bakur ve jî ji nêzvetê şûpandin. Tifaka ENKS û PYNKê ji bo ku Kurd di pêşaroja xwe de bikaribin li hemberî gefan destkeftiyên xwe biparêzin, bi berz tê nirxandin. Lêbelê rêveberên Huda Parê li ser tifakê daxuyaniyek belav kiribûn û ragihandibûn ku ew li dijî helwesta Amerîka û PKK ne. Cihgirê serokê giştiyê Huda Parê Zekeriya Yapıcıoğlu dibêje ew dixwazin hemû aliyên Kurdan li hevkirî bin. Lê ji ber kiryarên Amerîka û PKK di mijara tifakê de bifikarin. Gu Kurd nav xwe de tifakekî çêkin em daxwaza me ev em bijin ne bi tenê Kurd. Li ser kîja axa dunyayê li ku kîja deverî dibe çi qas însan dijîn bela herkes bi tamamî bigije mafê xwe bela herkes wek însan bi rûmet bi hev re karibe bijî em vê dibêjin Kurd jî tê de em jî Kurdin em dixwazin gu Kurd bigîjin heqê xwe bigîjin mafê xwe bigîjin statûyek em ê kêfxweş bibin hinek kes wek ku Huda Par li dijî vê yekîtiyê na em fikarê xwe tîne ziman em tim em ehlê sulhê ne em ehlê yekbûnê ne em ehlê yekîtiyê ne em ehlê edaletê ne em vê dixwazin. بيان مشترك إلى الإعلام الرأي العام. ENKS û PYNK li ser zemîna peymana Duhokê ya 2014 li hev hatin û di mijarên rêveberî û siyasî û serbazî de dê hevkariyê esas bigirin. Li gorî nirxandina şîrovekarên siyasî, nêzîkbûna partiyên Kurdî, xêrnexwazên Kurdan aciz bike jî divê Kurd vê tifaka ku bi piştkiriya hêzên xwecihî û navdewletî pêk hatiye biparêzin. Mafnas û şîrovekarê siyasî Sıtkı Zilan jî dibêje li vê herêmê bêyî hêzên mezin yên wekî Amerîkayê tualî nikare tiştekê jî bike û niha dema parastina tifaka Kurdan e. Jimera ew em münaqeşe îdeolojî em bikin îro ne hewce yani civakek aza sadece PYD û ENKS û hinekî partî li hev bikin na herkes Rojava de ew ki dijî herkes siyaset azad be û hukuk ser piya be medeni dünya çi dixwaze ji me em çi dixwazin gelê me çi dixwazin em eviya bizanibin eviya gelê Kurdistanî em zî têda şahsen û alî siyasî zî em diparêzin zaten daxwaza me gişan ew bû. Her çi qas rayadarên Huda Parê bibêjin ew ji ber helwesta Amerîka û PKK bifikarin jî di daxuyaniya xwe de dibêjin ew dixwazin hemû aliyên li Rojava bi hev re di nav aramiyê de bijîn û baweke demokratîk xwe bi rêve bibin. Tifaka ENKS û PYNK bi hewl û piştkiriya rêveberiya Herêma Kurdistanê û Amerîka û Fransa hat ragihandin û ji aliyê partî û rêxistinên wekî HDP û hevgirtiyên wê û partiyên Kurdistanî ve jî piştkirî stand. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbakır.